Rojbaş, dersa mea îro peyvsazî ye. Peyvsazî di ziman zaniyê da beşek e. Bi rêya wî beşa zanistiyê mirov, reng, dirû, cureyên peyvan, rêz û rêçikên pêkanîna peyvan hîn dibin. Ji ber ku mirov hest û ramanên xwe bi peyvan digînin hev û din. Di kurmancî da sê cure peyv hene. Peyvên pêkhatî, peyvên sade, peyvên hevdudanî. Peyvên pêkhatî. Peyvên pêkhatî ji pêşkir û paşkiran pêk tê. Ji bo wê yekî jî ji wan re dibêjin pêkhatî. Pêşkirên kurmancî. Bi kêr, bi pêşkir e. Bê nav, bê pêşkir e. Ne xweş, ne pêşkir e. Bi bê ne van hersî pêşkir di eslê xwe da daçekin lê belê karê pêşkiriyê pêk tîne ji bo wê yekê ji wan re pêşkir tê gotinê. Derketin, der pêşkir e. Bermalî, ber pêşkir e. Bin cil, bin pêşkir e. Ser sal, ser pêşkir e. Nav mil, nav pêşkir e. Der, ber, bin, ser, nav bi eslê xwe da hokerin lê belê karê pêşkiriyê pêk tînin. Zir bav, zir pêşkir e. Manker, man pêşkir e. Xelexwar, xele pêşkir e. Vana jî pêşkirên resen in. Çêkirin, çê pêşkir e. Ra, rabun, ra pêşkir e. Daketin, da pêşkir e. Hildan, hil pêşkir e. Vebun, ve pêşkir e. Wergerandin, wer pêşkir e. Rûniştin, rû pêşkir e. Çê, ra, da, hil, ve, wer, rû. Vana, van pêşkirana pêşkirên lêker çêkerin. Paşkirên kurmancî durayî, ayî paşkir e. Kurdî, î paşkir e. Ronahî, ahî paşkir e. Gavan, van paşkir e. Civak, ak paşkir e. Heval, al paşkir e. Mêrane, ane paşkir e. Mêranî, anî paşkir e. Mirar, ar paşkir e. Kemasî, asî paşkir e. Nîvco, co paşkir e. Civat, at paşkir e. Mirovatî, atî paşkir e. Guherandin, andın paşkırı, revin, in paşkırı, kırın, ın paşkırı, andın, in, ın, vanajî paşkırın leker çekerin. Şerud, ud paşkırı, talde, de paşkırı, cengaver, aver paşkırı, çilek, ek paşkırı, koçer, er paşkire, bahçe, çe paşkire, belengaz, gaz paşkire, vargeh, geh paşkire, gulistan, istan paşkire. Bana cebim.
Peyvin sade. Peyvin sade jetü başkır u peşkıran çene bu ne gavaj hevü dön bıkatın vatı ahu evunda dıkın. Em çen numune je peyvin sade bidin minak azad dest azad dest roj şer jan jeng heş kar ker bez ga ken gül bir bar ceng dar zevi azad dest roj şer jan jeng heş kar ker bez, ga, ken, gül, bir, bar, ceng, dar, zevi. Vana, peyvin sadene, gava cehevu dün bıkatın, vatea hovunda dıkın. Peyvin heve dudani. Ev cüret peyvji je dü peyvan pekti. Dü peyv den bahev peyveki pektinin. Minak ker bav ker bav gavaj her cuda bibin her peyve ki bi serê xwe wateyekî din nîşan dide can kuçik can kuçik poz poz beran gül bahar dest bra bra jen
Poz bilind. Poz bilind. Sor kırın. Sor kırın. Reş kırın. Ba dan. Bele dersameya iro livraq qediya bimini nav xweşiye da.